Erdhej çawa bû? Grafîk me ji we re amade kirî. Erdheja îro çawa çêbû? Navenda wê li ku derê bû? Xelkê kîjan navçeyan ziyana herî mezin jê dîtin? Di derbeya herî mezin bêguman ya bihêz ya erdhejê ku serê vê sibê dest pê kir çêbû li ku derê bû? Li Bakurê Kurdistanê bû. Bi taybetî jî li Maraşê bû. Maraşî parêzgeheke Bakurê Kurdistanê berî niha jî berî çend salan li vê derê erdhej çêbûye. Erdheja ku li li Meraşê çêbû ya serê sibê ya yekemîn 7.7 bûye. Li gorî pîvana Richter hejmareke zêde ya bajarên Bakurê Kurdistanê jî her wiha bajarên Tirkiyê jî ji wê erdhejê ziyan dîtin. Li Sûrî li Sûriyê li ku derê erdhej çêbû? Li Efrînê we niha di vîdeoyan de dîtin. Li nahiya Cindirêsê ku nahiyeyeke girêdayî Efrînê ye li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye, her wiha li Idlibê çêbû, li Sermede çêbû, li Etarib, li Heleb ku li Helebê jî ziyana herî mezin ku ya erdhejê çêbûye li ku derê bû? Min ji we re got li taxa Şêx Meqsûd bûye, taxeke kurdnîşîn ya Bajarê Helebê ye. Li wê derê jî çend avahî hatine xwar û bi kêmanî şeş kesan jiyana xwe ji dest dane. Ne tenê li parêzgeha Helebê. Dema ku ez dibêjim Efrîn yan jî Şêx Meqsûd ewa ya girêdayî parêzgeha Helebê ne. Lê li Laziqiyê jî her wiha li Tartûs jî li parêzgeha Hema jî li gundewarên wan parêzgehan erdhej çêbûye ziyan gihîştine wan deveran. Li Kobanê jî hejmarek dîwar herifîne, her wiha avayiyeke çar qatî jî ku li ser riya Helebê ye, ew jî tenê li wir cihê re dibêjin li ser ezm bûye, yanî tenê stûn yanî kes di wan avahiyan de tune bûye, tenê avahî ava kirine û xelk hîn di wan avahiyan de nehatine bicîkirin, ji ber wê yekê jî ziyan negihîştiye xelkê, tenê ew avahiya li ser riya Helebê. Nêzikî darên hikûmetê li rojavayê Kobanê ew avahî li wê derê herifiye, ew jî li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Lê xelkê Şamê, xelkê Qamişlo û bajarên cuda yên Sûriyê jî hest bi erdhejê kirine, lê ziyan negihîştiye. Wan tenê ew erdheja mezin ku li Bakurê Kurdistanê çêbûye, ziyana wê yan jî dirêjbûna wê gihîştiye heta Şamê, lê li wir ti ziyan negihîştiye. Xelkê. Jêderên fermî yên Sûriyê ji medyaya fermî ya Sûriyê ji ajansa Sana ya hikûmeta Sûriyê re axifîn gotin li Helebê 60 avahî wêran bûne. Di encama erdhejê de 161 kesan canê xwe ji dest dane. Her wiha dibêjin ku li Laziqiyê jî 232 kesan di encama erdhejê de li ew jî li ser sînorê Tirkiyeyê bêguman li ser avê ye 232 kesan li Laziqiyê jiyana xwe ji dest dane hejmareke mezin ya xelkê jî bêguman birîndar bûne. Hîn em hejmara herî dawiyê nizanin. Çi li Bakurê Kurdistanê be, çi li Rojavayê Kurdistanê, çi li Tirkiyê yan jî çi li Sûriyê be ji ber ku hejmareke mezin di bin kavilan de mane. Heta niha tîmên hawarçûnê wan terman yan jî wan birîndaran ji bin kavilan derdixin. Ji ber wê yekê ne hikûmeta Sûrî ne jî hikûmeta Tirkiyê nikarin hejmara dawiyê ya qurbaniyên vê erdheja bihêz ku îro serê sibê zû çêbû nikarin bidin. Erdheja îro bêguman ziyaneke zêde gihande parêzgeha Idlibê ku di bin kontrola çekdarên Cebhet Nusra de ye û li ser sînorê Tirkiye li bakurê Rojavayê Sûriyê ye, yek ji bajarokên ku ziyaneke mezin gihîştî yanî girêdayî Idlibê ku der bû Sermeda bû. Li wî bajarokî bi dehan avahî wêran bûn. Di encamê de gelek kesan canê xwe ji dest dan, gelek kes jî birîndar bûn. Bêguman heta niha jî proseya lêgerîna li kesên ku hîn di bin kavilan de ne li ser me de berdewam e. Kes nizane çend kes di bin kavilan de sax in, çend kes mirî ne, çend kes jî birîndar bûne. Berdevkê Berevaniya Sivîl ya wî bajarokî dibêje, Tîmên wan ji serê vê sibê de ji bo derxistina welatiyên ji bin kavilan karê xwe berdewam dikin û dibêje pêwîstiya wan bi alîkariyên civaka navdewletî heye. Lê vê ji we re bêjim, heta niha piraniya alîkariyên ku diçin ji bo qurbaniyên erdhejê tên pêşkêşkirin çûne Tirkiyeyê. Ji ber wê yekê jî. Hîn rê baş nehatiye vekirin ka wê alîkarî çawa û di kîjan derî re derbasî Sûriyê bibe. Meselen di destpêka bultena me de jî Wezîrê Navxwe yê Kurdistanê Rêber Ehmed got, Em dixwazin alîkariyê bigihînin Rojava, Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê lê ew li riyeke derbaskirina alîkariyan digerin.